Navê Xwedê mezinê dilûvan evrû ke cejna Remezana pîroz e em yê li mizgeftê me nivêja eydê kir û piştî nivêjê wekî hûn dibînin em hemî pêk ve çîne destê têkûdû û em gerdena êkûdû azad keyn û piştî hingê şinîka em çîne eyda kitkite em eydê temiya pîroz keyn û em çi mala nahêlîn. Wekî hûn dibînin ev e wekî dab û nerîtê di me yê di berê ku me çi ji dab û nerîtê di bab û bapîrê di xwe kêm nekiriye her vê gavê jî cejnê di me wekî cejnê di berê ne. Em hemî pêk ve çîne destê di êk û du û cejna êk û du pîroz dikeyn. Wekî hûn dibînin bira cejna te pîroz bît. Nav zor cejna bin û Xwedê we stor ket û Xwedê emanetê û xêrê tifaqê bide te millet gundê me û miletê me hemiyê. Me hezar car ji Xwedê minet e heke hûn sal bînîn gundê me yê bi rêk û pêk û pey ve li camoyê û pey ve çine destê êk û cejna êk û du pîroz dikin. Mineta Xwedê li ser serê me, me ji Xwedê minet e em sicdê bi Xwedê dibeyn. û cejna we û eyalê we û biçûk û mezinê te yî pîroz mibarek bî û ez memnûn birê xwe me. Amîn înşellah ser xêrê bît. Cejna te jî pîroz bît. Cejna ecê pîroz hemî heta pîroz mibarek bît Rabbel Alemin înşellah. Bi xatira mezina yê xwe te ev cejna cejna bereketê û xêrê îflihê yê bo hemî bisilmana bîtin. Rabbel Alemin gunehên me hemiçka pê bixefirînîtin. Em telebê ji Rabbel Alemin ke ew rehmê Bidete me û hemî beşerekî. Amîn. Amîn. Dubare em dua ji Rebbil Alemînî dikeyn. Rebbil Alemîn bo me bigêrît eyda xêrê û xweşiyê û bereketê û tifaqê û erzaniyê û êminahiya welatê me. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.